Pêngava yekemîn ji diyalogên Kurdî-Kurdî bi ser ket, niha derbasî pêngava duyemîn. Gelo pêngava yekemîn çi tê de hate nîqaşkirin û ser çi terkîza esasî ser çi bû? Belê niha pêngava yekemîn tiştê wanî girîng ku merî hate cem hevdu li ser erdê Rojava. Yanî wek partiyên ku bi Rojava re eleqedar in li ser erdê Rojava ku li hev dibikin wê gelekî girîng bû. Bêguman dûrbûnek çêbû di va demê ku derbas bûyî de. Nêrîn cuda hebûn, gotin pir hebû, bêbawerî hatibû çêkirin. Îhana ku kar û xebatê xwe dikin li ser parçekirinê Kurdan gelek rolina negatîf lîstibûn. Va gavê yekemîn rast e, eyn di nav PYD û ENKS'ê de bû jî lê hema ew tiştana bere jê hate fêmkirin ku nêrîn gelek tişt hene merî li ser digê hev do. Merî kane bi hev re rûnê jî nîqaş bike jî. Gelek yanî nuqte hebûn tê de ji alî PYD û ENKS'ê de li ser gihîştine hev de. Îca va tiştê ku yanî wek destpêk ku pozîtîf derbas bû û îcabî bû bandorê xwe li ser dide xuyakirin ku ji alî siyasî de tu ferq û cudabûn tune ne di navberê me de û bi taybetî jî li ser nêrînê mijarê hane sereke. Yanî meselan bînî rejîmê Sûriyê û rejîmê Sûriyê çi pêwîst e bike û dostanî û rikberî ê Sûriyê hane li derve dixwaze bira îtîlaf be, dixwaze bira ê ew ê be. Yanî nêrînê hevbeş tiştna ku merî tev bike heye. Li ser vana hatine nîqaşkirin. Yanî giştî milê siyasî bûn. Belê, nêrînê siyasî bûn û milê siyasî bûn. Hate xuyakirin ku yanî merî kane li ser gelek nuqtan bi hev digê. Hema bêguman nêrînê PYD ji xwe partiyak e û ENKS jî partiyak e. Ew nêrînê xwe ya taybet nehatine ser me, ê hevbeş ê ku karin li ser hev di bikin, ev jî gelekî pozîtîf dibû. Niha girîngiya vê pêngavê çi ye û kesên ku beşdarî va diyaloga bûn, giştî nêrînê wan çawa bûn ser vê pêngava yekemîn? Kes ji derveyê PYD û ENKS'ê tevê nebû. Vana bûn û çavdêr hebûn. Îşte çavdêran jî wek nêrînê xwe ew jî tevî bûne alîkar nîqaş herêna. Yê ku tevê bûn wek nêrînê PYD ew nuqteyê hana ku kanibe ENKS'ê re bikin. Yanî memnûn bûn yê ku tevê bûyî dixwaze bira ji PYD bê dixwaze bira ji ENKS'ê bê. Pêngava duyemîn wê ser çi esasî bê wê çi tê de were nîqaşkirin? Û çima wek pêngav têne diyarkirin, pêngava yekê, pêngava duwemîn? Na, pengava yekemîn ê pir ji bo PYD bû. Yanî ene kesê digot meselin gelek mijar hene di nav me û PYD de ne, dibe di me û PYD de bê nîqaşkirin. Yanî nefêmkirinekê, nêrînekê dixwazin ew bikin. Ew tişta jî pêk hat. Îja ê duyemîn tiştê hana pratîkî ne, belkî hûn jî zanin û ê ku li we guhdarî bikin jî zanin ku mesela boya ne cara pêşî ye, berê jî hevpeyman çêbûne, Hewlêr yek çêbûye, Hewlêr di du çêbûye, Duhok çêbûye di 2014 de. Yek ji esasê wê ku Ew hevpeymana hana ku yê Duhokê di 2014 de bibe, ew ê wek bibe rêber ji bo bibe. Bêguman ew peymana di 2014 de bû, yanî şeş sal zêdetir di navberê re derbas bûne, gelek guhertin çêbûne. Ji ew jî dibe bê ewkirin, yanî bê bê nûkirin, nûjentîkirin goreyî derfetê ku hîro heyî. Îjo. Wê demê tedî ê sereke ku guftûgoh dikirî Meclisê Rojavayê Kurdistan hebû û ENKS hebû û partiyên dîn hebûn, partiyê ku ew jî beşdar bûbûn hebûn. Vana gişkî îro ku tu dixwazî wê yanî nû bikî û yan jî tiştine nû nûjentî bikî ji nû de bibêjî berçav bikî dibe aliyên hana ku bere tê de beşdar bibin ewna gişkî hebin. Pengavê duyemîn wa ye. Îca wek ew yanî wek metod ê lênêrandine. Heman mijar in yanî ê sereke meselan ji bo meselê lêvegereke kurdî çêbe kî çawa bibe kî tê de be. Ê didiyan ji bo mesele rêvebirîne ku çawa bin awaya ê dînin. Yanî ku wek şêwazê ku bê kirin dike wek ê ew ê be yanî nûkirinê ê Ê Dihokê bê. Ew ya mijarê sereke dike gişkî yek bina û îcar di detayê de, di nîqaşê de jî bê li ser bêne kirin. Îcar dike çawa bê kirin a nizom. Tevî ew ya şande hene, partî hene, ew tê de hene, ê navbênkarê dikin hene. Dixwazin tiştekî nî bê çêkirin. Di pêngava duyemîn de hinek partiyên diyê beşdar bibin tê de? Bele bele ji xwe beşdar bûn yanî te belkî we jî dî partiyên ê Yeketiya Niştimanê Kurdî gişkî hatine cem ev di 25 partî bûn. Belkî hinek ji wana jî pir ew nekin lê ema wana gişkî şandeke xwe derxistin ew şandê xwe niha amade ye ji wê demê de heftek zêdetir bû amade ne ji bo beşdarkirinê û li benda ENKS'ê bûn ku ew jî bersîvê bide. Goreyê ku me bihîstî ENKS'ê jî Amadebûnê xwe anê ziman e. Ez texmîn dikim demeke nêzik de wê dest pê bikin. Gelo niha pirsa herî sereke ku di civakê de jî tê nîqaşkirin. Yekîtiya Netewî ji bo Rojava tenê bes e an na? Niha bi vî awê ye. Niha di Rojava gelekî hesas e û bi rastî jî Yekîtiya Netewî li ser astê her çar parçeyê Kurdistanê û tevayî neteweyê Kurdî yanî dibe beşdar bibin. Em wê zanin lê hema dibe tu ji destpêkê de dest pê bikî. Destpêkê niha em ji bo Rojava dixwazin tiştekî çêbikin û hetanî lihevkirinê ê partiyên siyasî jî ne bes e. Em vaye wek Gavekê dibînin. Piştî vê mikan yeketiyeke netewî çêbikin wek konferansekê, wek kongrekê ku partiyên siyasî beşeke ji civakê ne. Belkî partiyê siyasî gişkî di ser ev dike sedî endaman belkî ji 5-10 dernakevin. Lê hema alîgirê xwe jî hene tev ev di wekî din jî sazî hene. Wexwe saziyê civakê hene, wexwe ew hene, nêrînê xwe hene. Di bawerê me de Ku partiyê siyasî li ser hinek nuqtan lev dikirin, gavê duyemîn divê netewî bê, merceyeke nete, lêvegereke netewî çêbibe li wê derê. Hem ji bo partiyê siyasî hem jî ji bo beşê civakê dîn gişkî çêbe. Ku ew jî te çêkir, îca piştî wî dikanî netewî jî bifikirî. Yanî gav bi gav dikanî her kerî fere bikî. Nêrînê min de Tiştê ana ku li vê derê li Rojava dibin dixwaze bira li vê astê hevdîtinan be, dixwaze bira astê dîn be yanî hevrêziyê partiyan be yan jî wek lêvegereke netewî ji bo Rojavayê Kurdistanê çêbibe. Ev ya gişkî mînak be ji bo parçeyê Kurdistanê dîn jî pê re dikanî li ser lêkî. Yani nêrîna we de niha navbera du partiya de yekîtî Tenê ne guncav e, gerek her kes jî tê de beşdar be yanî saziyên civaka sivîl, gel, her kes. Na şaşî ye. Em nabên yeketî. Ti yeketî ku em dibêjin tune ne. Tişt ne hene prensîb in tu li ser li hev do dikî yanî hevrêzî ye ne yeketî ye. Her partiyeke nêrîna xwe hene bes partî wextê ku têne cem hev de tiştê hane hevbeş divê em vana bikin. Xetê sor û kesk ê hane ku têne danîn ji bo xebatê, ji bo têkoşînê, ji bo ew e. Dibe her kes bi wan ve girêdayî be. Yanî armancê vê xebatê çi ye? Em azadiyê gelê Kurd dixwazin lê naxwazin. Em azadiyê di Rojava de dixwazin naxwazin. Em civakeke çawa ji bo Rojava dixwazin naxwazin. Va tiştana gişkî dibê bê. Têkiliyê me bi bi pêkhatiyên dîn re meselên Suryanî hene, Ereb hene, Tirkmen hene di nêv vir de. Vaya ku Kurd gişkî yek bin, wê çaxê tu kanî îca bi ê dîn re jî deng bikî. Yanî belavbûnê Kurdan a ku heta niha belav bûye ji sed, 150 salî û vir de de, ew belavbûnê Kurdan a ku her yek li seriyakî dikişîne her yekî li ciyakî, pir zirar gîhandiye ne ji bo Kurdan tenê jî, ji bo tevayî pêkhatiyan a ê li herêmê. Yanî Kurd bûne amûre di dest xelkê de ji xwe re dijminê gelan bi kar anîne, qir kirine, bi kar anîne. Yanî Mesela ma çi îşî Kurdan li Yemenê here şer bike? Ma şerê Kurdan e li Yemenê bike yan jî şerê Kurdan e here li Viyena bike, şerê Kurdan e here li filan derê bike. Yanî ketine xizmetê xelkê û şandine û îro jî ma Kurdan çi îşî xwe li Lîbyayê herin şer bikin? Çi berjewendiyê xwe li wê derê hene? Ey îja vana gişkî ji bo ku hebe dibe lêvegereke Kurdî hebe ku tişt nebibêje bê va tişta rast e va tişta ne rast e. Û heta şerî di navbera Kurdan bi xwe de jî. Kane pê re bibêje bîtî heqî yan tî neheqî kane bibêje. Niha xebatekî wisa ku bi encam bigirê wê çiqasî ser tesîra wê ser pêşeroja gelê Kurd li Sûrî û çareserkirina pirsgirêka Sûrî wê hebê? Belê ku yekrêzî Kurdan çêbû di nêrînê min de yanî ji ber ku Sîstemê ku niha li vê derê Rojava hatî wê motorê wê Kurd in ê ku hereket kirî di destpêkê de ava kirî û kirî. Îca ew motora û va sîstema jî ku qewîm bê vê bandorê xwe li her derê hebe. Hem ji çareserî Sûriyê jî vê hebe bandor hebe her kes mecbûr e wî hesabî bike û him jî vê li tevayî parçeyê Kurdistan hebe li tevayî Rojhilatê Navîn hebe. Ez di wê bawerî de me ku Kurd kaniban bi rastî Yekrêziyê xwe li ser bingehna rast ava bikin û rastî jî pê ve bêne girêdan, ewna wê pêşengê pêvajoyê demokrasî li Rojhilatê Navîn gişkî bikin. Ew ew hêza tê de heye. Hem ji alî pradîgma de, hem ji alî fikir de, hem ji alî sinercî hana ku tê de heyî. Kurd amade ne, yanî wek gelê Kurd li Rojhilatê Navîn amade ne ku pêşengê ê pêvajoyê demokrasiyê li tevayê herêmê bikin. Bes dibe ku tebî dibe li ser bê lêkirin. Niha pirsa min a dawî niha Encûmena Niştimanî Kurdî ENKS'ê di nav îtîlafê de ye. Gelo çiqas tesîra wê ser vê xebatên ku tê meşandin ji bo yekrêziya gelê Kurd tesîra wê heye tune? Bêguman yani boya bi tişta bi ENKS'ê ve girêdayê. Yani ENKS'ê eceb dike çawa bistîne mewqifê xwe ewê xwe. Ew bi wê ve girêdayê. Yani biryara wan em nikarin pê re bên wanî bike wanî bike. Lê hema di nêrînê me de yani va yekrêziyê Kurdan ku çêbibe li vê herêmê Bi têkilî xwe bi gişkên re jî hebe, bi têkilî xwe belkî bi gelê Tirkê re jî hebe, bi rêxistinên de gelê Tirk re jî hebe, bi rikberê Sûriyê re jî vê hebe. Lê hema kesî hanî ku bi aliyan re rûnê dixwaze bira bi bi Tirkan re be, bi gelê Tirk re be, bi rikberê Sûriyê re be yan jî bi ê guftûgoyê şandeyê guftîgoyê ê ku Sûriyê temsîl dike Wê çaxê ku kes ji vir tê de hebe, wê çaxê dikê nêrînê gelê Kurd bîne. Nêrînê pêkhatî Kurd, gelê Kurd li Rojava va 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 ye. Wê nere wê çaxê siyasetê partiyeke yan siyaseteke terefekî vê nebê. Înca dibe meselan hîro ena kesê Di nav îtîlafê de, di nav filan de ye ema ku va yekrêziya çê bibe wê çaxê di hundir îtîlafê de tiştê hana ku li vê derê bêne biryarê ku li vê derê bêne standin vê wê çaxê ew re wana biparêzê. Em nabên em qut kin, em naxwazin kesî qut kin. Dibe doyîn standinê me gişkî hebe lê hema yekrêziyê kurdan dilînê ku seknê me gişkî yek bê. Li hember gelên herêmê, li hember gelê derve, li hember hêzê derve, li hember Sûriyê, li hember êdîn gişkî wê çaxê em dibine yek, gotinê me dibe yek, seknê me dibe yek. Û we jî hêzeke pir mezin e. Ji ber heta niha ê hana ku dixwazin xerab bikin, tim ji parçebûnê me feyde kirine.